Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin. Vedenga Roj a. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdyar Dirê'ê Bore me. Di nava rewşa Sûriyê de bêdengiyeke siyasî heye. Piştî şerê Xezza û Îsraîlê êdî çavê dinyayê hatiye li ser wî şerê hanê. Lê li aliyekî din jî pirsgirêkeke din gelekî germ dibe. Li Bakurê Kurdistan, li Başûrê Kurdistan gerîlayên azadiyê derbeyên giran dewleta Tirkiyê xistin, tevî wilo jî pir neket ragihandinê de. Her wiha jî metirsiya li ser êrîşên li ser Rojavayê Kurdistan di van mijara de bi me re rêzdar Beşîr Mele mamosteyê Zanîngeha Rojavayê Kurdistan em xêrhatina mamoste. Xêrdan. Belê mamoste Beşîr em gelekî kêfxweş in hûn mêvanê me ne. Spas. Rastî ji demekê de piştî şerê Xeza vê ketiye, rewşa siyasî di Sûriyê de pir nayê ziman, nayê nakeve rojevê de neketiye nîqaşan de. Di nerîna we de di asta Sûriyê de çi heye, çi dibe? Ji xwe bêguman yanî asta Sûriyê em tev dijî dizanin, dişopînin pêvajoya ji 2011 heta roja îro tiştê ku rû danin em tev dijî ji xwe. Eger hinekî li çapemeniyê û mîdya binerin heta rojê berî êrîşên Xeza, Heta niha ew dewletên yanî xwedî biryar bi taybet wek koalîsyonê û hebûna Rûsya li Sûrî, destwerdanê dewleta Tirka û Îranê heta niha tiştek di asoyên hêviyan de ya ber bi çareserkirinê de tiştekî berbiçav nehatiye dîtin. Li gel ku tevî tiştên ku çêdibûn, peymanên ku çêdibûn ser esasê ku destûrek li Sûrî were sazkirin, lê dûdirêj pirsa ku di hundirê Sûrî de dûdirêjiyeke wê heye. Lê ya ku piştî şerê Xeza di baweriya min de rojeveke nuh li ser asta ne ser asta Sûrî tenê li ser asta Rojhilata Navîn de Diyar e ku weke tevneke nuh tê lidarxistin. Çima berê her kesî dan şerê Xezayê? Di baweriya min de tişta ku Hemas kir şaşîtiyeke gelekî mezin kir. Dibe ku wan xwendina wan xwendineke berovajî jî bû. Ewan hêvî dikir wek ecindê da Îranê. Dibe ku hinekî tiliya Tirka jî di paş perdê de di van meselê êrîşên ku li Xezayê çêbûn, Hemasê dest pê kir. Ewan xwendina wan digotin em ê karibin rewşên heyî ku îro dinya li herêma Rojhilata Navîn û taybet li Sûriyê û Iraqê Helwesteke li hemberî koalîsyonê dewletên ku bi serê wan de Amerîka ku ev şerê hanê were li dar xistin dibe ku helwesteke tund li hemberî koalîsyonê û hemberî Îsraîl derkeve û ê ku vî şerî jî piştgiriya vî şerî bikin ewan texmîn dikir ku wê yekser derbasî nav vî şerî bibin. Lê va jî vêna tiştê ku rû da em dibînin ku dinya Piraniya dinya ku li aliyê Rojava wek Amerîka û Ewropa û Brîtanya van tev da piştgiriya êrîşên Îsraîl kirin û sedemê wê nî bingehîn jî ku Hemasê ket şaşitiyeke gelekî mezin. Heger ku armanca wêna hêzên bargehên leşkerî banaya dibû ku rewşên heyî, helwestên heyî va jî vê nabaya. Derbasî êrîşên li ser sivîlan kirin. Îsraîl taybet ev mesele hanê istismar kir û dengvedana wêna li ser asta mîdya û heta li di alema dinya ereba de Hemas hate tawanbarkirin û wêna ji bo Îsraîl pozîsyonek bû û derfeteke çêbû ku Îsraîl bi xwe rewşeke wiha Avantajeke wiha bi dest nekeve, dibe ku heger wê bixwesta êrîşî Hemas kiribaya nikarîbû û tiştên ku îro rû danin û ew êrîş û hilweşînên mezin di bunya tehtî de çêkir wê nikarîba bikiraya. Evaya jêr bû heceteke gelekî mezin ku wek întîqamekê û vê întîqama hanê li serê xelkê Felestînê tevdî rî derbas kir. Ji bo vêna Dinya Ereba tev dijî îro bê helwest e. Di bin çavê dewletê dinyayê tev dijî ev êrîşê hanê çêdibin. Hinekî wek pirsiyariyan çêdike. Ew saziyên ku îro Xwedê giravî piştî şerê duyemîn çêbûn wek Neteweyên Yekbûyî û Meclis el Emin e. Wana tev dijî bê helwest in. Dibe ku yanî her yekî îca li gor xwe ecinda xwe û li gor kûrahiya xwe. Di rewşên heyî de destwerdanê di her deverê de bike evaya sinyalên xeter in. Bi taybet em dinerin hin dewletên dijî dixwazin îqtîdaê bi êrîşê Îsraîl bikin. Belê weke dewleta Tirkiyê. Bi taybet Tirkiyê û Îranê jî. Belê rêzdar Beşîr li vir de weke hesabên kê şaş derketin. Yanî di demên berê de beriya şerê Xezayê Emerîka tim digot hebe ji deverê ez vekişim weke pêşengtiya deverê Îsraîl bike. Lê piştî vî şerê han me dî Emerîka bi hêzeke xurt hat deverê, Brîtanya hat, Ferensa hat. Gelo hesabê kê şaş derketin? Yê Îran, Tirkiye, Rûsya wela an jî Emerîka û Îsraîlê? Yanî ji bo Emerîka û Îsraîl helbete Emerîka hesab kir ku ku dinya misilmana bi taybet destwerdan kiribana Îranê û Hizbullah û dewletê Ereba jî ew wek ambargo çêkirana dest bavêtana neftê wê rewşên di cuda çêbûbana ye. Wê Ewropa bi xwe têketa tengasiyê di wê tengaviyên mezin di li ser asta dinyayê tevî çêbûbaya. Ji bo vêna ew hatina hêzên Amerîkî yan jî ew ew gemiyê xwe yê keştiyên şer û cengê anîn deverê eva weke çavdêriyekê. Heger ku ew şiklên mezin, êrîşên mezin rû bidana ew yekser wê destwerdan çêkiraya. Ji bo vêna hesabê ê ku şaş derket hesabê Hemas bi xwe şaş derket. Hemas bû qurbana kertên Îranê bi xwe û dibe ku Tirkî jî hinek bazar li ser vê rewşê heyî dixwaze têkeve vê qadê û bazara bike. Belê, Rêzdar Beşîr derbarê Tirkiyê de me dît çawa got weke tevgera Hemasê tevgerek berxwedêr e ji bo azadiya gelê xwe têdikoşe. Ev helwesteya nerazîbûna Îsraîlê anî nerazîbûna Rojavayê jî anî. Di nêrîna we de çiqas cidiyeta van helwesta heye we çi teysandina wê li ser Tirkiyê hene? Yanî Tirkî ji xwe weke em li Tirka dinarin siyaseta Tirka ne ji îro de ew siyaseta ku li ser ne du şerîta tenê dilîze gelek şerîta dilîze. Yanî di damezrandina Cemhûriyeta Tirkî heta roja îro Tirkî pir sûdê mûfayê jin rewşên heyî bûyerên ku çêdibin mûfayê jê disîn. Bi taybet yanî dema şoreşa Oktoberê çêbû yekser Cemhûriyeta Tirkî nuh sûdek jê jê girt. Ji ber ku bû cihê wî nî jeopolîtîkê him dewletên Rojava û him jî Sovyeta bi navê ew sosyalîzmê di wê dekê de karekî baş Tirka kir. Em tên dibînin ku di şerê cîhanê duyemîn de jî Tirk ji bo Almanya neket şerê cîhanê de. Helwestê wê bi Almanya re wek peymaneke biratî û dostaniyê bi Tirka re bi Almanya re danî. Ser esasê ku Tirkî rê li pêşiya hêzên Almanya negire lê dema ku sala dawî berî ku şerê cîhanê bi dawî bibe salê 1945 yanî di sibatê de bû heke ez neşaş bim. Ew ê dît ku dawiya şerê êdî encamê encamên şer wê ne ji berjewendiyê Almanya be xwe ji wê peymanê kişand dêmeke Tirk tim û tim li bendeyî firseta yî. Ji bo vêna jî Tirkî hem li alîkî viyalî wek ragihandinê de, di elamê de dixwaze dinya ereba û misilmana xwe bibîne wek serkêşê wêna û hundirê xwe ji ber ku bunya yanî bingeha civakî û hişmendiya civaka tirka pirê wê bi aliyê misilmana de ye. Ji bo ku karibe wê îhtîdam bike, têxe himbêza xwe de û li hemberî wê dernekeve, divê di ragihandinê de helwestên wiha bide. Ema di emelî de, di pratîkê de ew têkiliyê Îsraîl û Tirkî hîn li asta xwe yî ji wir de ne jî û ji xwe weke ku me dît di ragihandina Tirkî de ew helwestên ku derketin ew munafeqiya Erdogan dan xuyanî kir heta Davutoglu yek ji wan e ku Erdogan munafiqekê Di aliyê pratîkê û di emelî de tu çiqasî xizmet danê Îsraîl di van pêvajoyê êrîşên li ser Hemasê û Xezayê de ema di şekil de di helwestên ragihandinê de va jî vêna. Belê. Bes li gel wilo jî ji hêla aliyê hikûmeta rejîma Tirkiyê de bêguman evana ji bo wêna xalên neyênîn in yanî wek helwestên Amerîka û Îsraîl ji bo wêna ji xwe me dît ew dev avêtina di navêna Netanyahu û Erdogan de jî dîsa Kurd ketin wê bazarê de yanî ser Kurda tu qasî serê Kurda dikir tu îro xwe dikir dilêşê tevgereke terorîst û Yani em karin bên şanoyeke nebina di dîktatoran. Temamen di cewherê xwe de wilo. Belê. Belê Rêzdar Beşîr di dema van êrîşên Xezayê de û weke aramiya siyasî di Sûriye de me dît ku li Başûrê Kurdistanê hêzên gerîla Tirkiye herdem diyar dikir me gerîla tune kiriye me bi dawî kiriye. Lê bi çalakiya ku pê rabûn bi rastî weke ragihandina a HPG'ê diyar kir 88 leşkerê Tirka hatine kuştin. Lê Tirkiye jî weke dibêje 12 heb erê kirin. Ev êrîşaya di wê demê de em çawa dinirxînin? Teyisandina wê li ser Tirkiye. Yanî ew êrîşaya ji ber ku êrîşeke di eynî heman êrîş bi navê xwe êrîş li Xezayê rû da lê di cewherê xwe de cudahiyeke mezin navêna hemû êrîşa de ne. Yanî êrîşa Hemasê li ser sivîlan û ser hemû deverên bargehê Îsraîl bû. Ya Yahûdiya ciwan dikarîbû sûdeke mezin ji wê bigirtane. Ji bo Kurdan êrîşa wan li ser bargehê leşkerên Tirka bûn. Weke sinyalekê, weke nameyekê di wê pêvajoya hanê de ku nameyeke hêzên hêzên parastina gel nameyekê bide dewleta Tirkî êdî ku ji bo ji hundirê xwe de ew nakokiyên ku tê de dijiyan dikirin yan jî ew helwestê wan ê ku ji raya xwe yê giştî re ku dibêje tiştek navê wî na weke berxwedêrî yan jî tekoşîneke di çiyê de êdî me ew marjînal kirin, me wan basko kirinin. Evaya bi rastî di hundirê Tirkî de guftugoyeke çêbû. Di hundirê berlemanê de çêbû, di nav partiya de çêbû, di nav civakê de çêbû. Û helwestên ku çêbûn bibêjin ka hûn çima hûn birê zarokê me didin Kurdistanê di wî şerê hanê wan kuştinê ku çêdibin. Yanî wek hejekê di hundirê Tirkî çêbû. Tevî ku Tirka xwest jî ji bo bike buhane û hicet ku vayê Îsraîl çima êrîşî Xezê dike û Xeza ji xwe xwedî meşrûiyetê evana hêzeke teror e û di lîsta irhabê tevî de yî çima dinya gerek piştgiriya me bike. Der encamê vên êrîşên ku çêbûn ji xwe em dizanin pê ku dewleta Tirk êdî nikarîbû balafirê xwe yan jî tiştên hemû berê li cem wî hene wek ezmûnên leşkerî bi kar anîne negiya tu encamên dilxweşiya wî na pêk bîne. Em lê dinerin îja berê xwe da ku berê xwe da Rojavayê Kurdistanê û tiştê ku Îsraîl dikir ew jî eynî heman rêbaz bi kar anî. Belê. Belê Rêzdar Beşîr eger em bala xwe bidêne Îsraîl weke piştgiriya cîhanê ser di vî şerê bi Hemasê re. Lê ya Tirkiye em bînin ne erêkirin jê re heye û ne jî di eynî demê de jê dibê na. Yanî ne hem gotine erê û ne jî jê gotine na. Yanî weke Tirkiye bi tena xwe vî karî radibe. Gelo vaya helwesta Tirkiyeyê wilo qels nake di cîhanê de? Yanî Tirkî bi serê xwe te helbet ranebûyî. Ji ber ku ew êrîşa ji xwe êrîşê li bakur ewaya peyapey bi dû hevdû de ewaya qut nebûn. Êrîşê xwe ji 45 sale di êrîşê ve. Lê ev êrîşê vê dawiyê ku li ser û rojavayê Kurdistanê bêguman ji xwe di bin çavdêriya dewletên yanî mis koalîsyonê Amerîka û Îngilîz û Fransa li vê de ne hem jî aliyê Rus di deverê 15 kîlometrê ku li sînorê wê nade. Bêguman ev êrîşê kirin ne mumkun e ku ne bi erêkirina wan be. Heger yan jî ne erêkirina wan be çavgirtinekê heye ku tiştê ku hûn bikin di çarçoveya demekê, demkurtekê de hûn nameya Tirkan, nameya xwe bişînin ku hûn li ciyê hûn êrîşî bargehê me dikin, em jî em karin wenî binçîneya wenî jêrîn xirab bikin û em sivîlê we jî hedef bikirin. Heta yanî çapemenî yanî navendê çapemeniyê hedef girtin. Çapxane û rêbendên esayîşê hedef girtin ya ku li ser esasê ku Rûs bi xwe yekî ji wek hêzeke damanê yanî ji bo ku Xwedê giravî wek hêza esayîşê peymanê ku di navbêna wan û Tirka de hêza hundirîn yanî a esayîşê weke hêzeke sefîlê ji bo tenzîma civakê yî. Lê tevî wilo jî em lê nerin ew ew bi wî kiryarên xerab rabû. Di heman dema ku ew çalakiyên li ser asta dinyayê tevdî hebûn, ala ew çalakiyên ji bo însiyatîfa azadiya Rêzdar Ocalan û hem jî ji bo pirsa çareserkirina pirsa Kurdî ê di wê ew çalakiyana di baweriya min de hinekî Tirkî ew bûn wek rêbendek li pêşiya Tirkî ku nikaribe wek Îsraîl deng vedaneke dîniyê erêkirinê bisîne, Tirk di vê hêlê de bê ew ronahî neçû ser ser Tirka bi taybet. Ronahiyek neçû ser ku bibêjin destê xwe li pişta Tirka xin temam wek destê xwe li pişta Îsraîl dixin. Tu heqlî ye ku tu heyfa xwe yan jî tola xwe ji Kurda hiltîn. Ji ber ku ca li hemberî vêna çi çêbû? Va jî vêna got Tirka wek nameyekê ji Rojavayê Kurdistanê re bi taybet ji bê ji hêzê PKK li Rojavayê Kurdistanê eksî wêna helwesta gel. Li hember derket. Ew gelên ku ê weke temaşevan bûn jî yan jî ê ku muteferric bû ku didîtin bi rastî yanî ew hicet û bihaneyên tirkan digot ez li şerê partiyekê dikim ne kurda dikim. Ew civaka ku bê helwest bû jî helwestên xwe diyar kirin ku bêjin Tirkî tu dewleteke êrîşker e, tu dewleteke armanca te ne partiyeke siyasî ye, tu dixwazê me ji tiştên herî mafê me yê mirovahî tu binçîneya min î bingehîn dixînî, tu me dixwazî me me qir bikî, tu me talan bikî, tu me bê av bihêlî, tu me bê nan bihêlî, ma tu heta bi sifîla tu hedef digirî û tu heta cihê çapemeniyê. Demekê armanca te armanca te li dijî netewayekê yî, li dijî çandekê yî, li dijî seqafetekê yî. Ne li dijî tevgerek siyasî ye. Her dem Tirkiye digot, Mamoste Beşîr, dema êrîşa Enqera de, çalakiya Enqera got ji Sûriye hatine. Dema Stenbolê jî got ev ê pêk anîne ji Sûriye hatine. Lê di vê çalakiya dawî de di bejna çiyê de lêxistin. Gelo çi bihane li cem hebû ku dîsa êrîşî me kir? Yanî tu bihane, ew bihane tim tim û tim di çarçoveya Pkk di lîsteya terorê de ye û li Rojavayê Kurdistanê pkk îdaraya îdara zatî a Rêveberiya Xweser dike. Ji bo ku ez karibim gavên ku tên li Bakur çêdibin ku ez wan gavana ez wan pêyana jêkim gereke ez li Rojavayê Kurdistanê derbeke xurt li vê tevgerê xim ku ez wê tevgerê bişkînim yan jî ez wê ji hêz bixînim. Ev tenê hiceta wê ev e. Lê va jî vêna em dibînin ku di pêvajoya wê serdemê de jî Rêveberiya Xweser weke hevpeymaneke civakî daxist. Hevpeymana civakî hem ji dinyê tev diyar e ku bibêje serpereştî yan jî rêveberiya Rêveberiya Xweser li bakurê Rojhilatê Sûrî Ne tenê Kurd tê de ne. Ji hemû pêkhateya. Ji hemû pêkhateya tê de ne. Bil'eksî wêna xalên ku dest avêtêne ji bêtir bi ber bi bi pêkhatiyê dit bêtir dirin û hem jî ji bo ew helwestên kesên şofînî ê ku ku dibêjin wela Kurd îdara rêvebiriya herêmê Ereba dikin û demokrasiyê xeyran parçebûnê dixwazin û cudaxwaz in. Evana jî du aliya yanî vê hevpeymana hanê hem Tirkî Tirkî ber bi valabûnê derdixin Hem jî ew helwestê li hemberî rejîmê û kesên şofînîst ku dibêjin tuhme tawanbariyas davêjin ser aliyê Kurd e. Belê, yanî giringî hebû ji me Kongreya Mesedê jî û ji Hevpeymana Civakî ku derket, weke dibêje Tirkiye ne razî ye ji van aliya de. Rêzdar Beşîr herdem weke dewletê Astana, Rûsya, Tirkiye û Îran di nava lihevkirinê de bû li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê û li ser Sûriye bi giştî de. Di dema wî de hûn jî beşdarî weke komekê bûn û seredana Kampa Arûsa di bajarê Amûdê de kir. Gelo ji bo çi? Seredana we çi bû û xwest çi mesajê bigihîne? Yanî tiştê ku em dipelînin ew hevpeymanê yanî peymanên ku di nabêna Rûs û Tirkî û Sûrî û Îranê de çêdibin her kes êdî vê nedizan. Yanî ne serdemê berê ne ku bibêje wela em nizanin çi di bin tawlê de çêdibin. Êdî bin tawlê nemayê gişt ketî ser masê de. Hedefa wan, armanca wan ê yekemîn hinekî dişibe serdema serdema hilweşîna hilweşîna Komara Mahabatê tê tînî bîra me ro. Dema ku Emrîka û Îngiltera di di Meclis-il Emn de di Konseya Ewlekariyê de daxt li Rûsya kirin ku gerek tu hêzê xwe ji Rojhilatê Kurdistanê bikişîne, ji Ezirbêcanê û ji Kurdistanê tu bikişîne. Di fişarê dextên ku ser Meclis-il Emin çêbûn, Rûsya soz da ku piştî du meha silahê û çekê xwe bikişîne. Dema ku hêzên xwe kişandin yekser Îranê derbasî xaka Mehabatê bû jî û ji xwe Ezerbeycanê jî. Ew eyn ev qonaxa ev çi bûye qonaxê. Ev koma ku îro wek mihwerekî li dijî hebûna hêzên Amerîkaniyan in, armanca wan ne ku li dijî hêza Amerîkaniyan. Armanca wan a ku valahiyeke çêbibe, piştgiriya Kurda ew dibînin ku ji koalîsyon wan diparêzê, dema koalîsyon vir çû ew dibînin ku êdî rêveberiya xweser gepeke hesan were daqurtandin. Ev armanca wê bi giştî di vê çarçoveyê de yî di baweriya min de. Belê. Belê mamoste herdem em bûne qurbanî ji hêzên navneteweyî re. Bibûre te ser ew ew çe şanda ku em çûn. Şanda ku çûn ba. Şanda ku em çûn cem ji xwe ew me dît ji xwe ew kon hatin vegirtin li her deverî. Bajarê Amûdê jî kon hatin vegirtin. Li kû de bi taybet li deverên ku cihê ew kar û xebata bûn. Mesela wek cihê ew zeytûna dikesidînin. Li wê de teyara balafirên wan û dron lê xistin. Lê ben rêbenda asayîşê xistin. Li cîkî salona daweta xistin. Li cîkî di cê ku ew genim bêjing dikin û nîska bêjing dikin. Aş xistin. Li wê de kon hatin vegirtin. Kona li wê dekê yanî xelkê ku hatibûn jî helwestê xwe nîşan dan xuyanî kirin. Em jî weke komên rewşenbîr li bajarê Amûdê em jî tevlî wan çalakiya bûn. Helwestên wana bi giştî li dijî koalîsyonê jî û li dijî Rûsya bi taybet dijî Rûsya. Ji ber ku Rûs berî wek ana me got jî weke hêzeke damanê damanê de bû. Ku em ê dixwazin em herin em ê li wê deke herin protesto em ê wan şermezar bikin. Rabû me got em em ê bi navê we herin em ê bi şêweyekî wilo bi diplomasî layiq em ê nameyekê hilgirin em çûn bi rastî em çend heb çûn tu jî ji xwe di nav me de bû û hevalek jin jî bi me re bû. Em çûn me ew tiştên ku heyî me ji wan re gotin. Pêşî em ketin çarçoveyeke berfireh me got yanî nisbetî gelê Kurd û gelê Rûs kûrahiyeke wan ê dîrokî heye. Bi taybet Rojavayê Kurdistanê û piştî Şoreşa Oktober ciwanê me û miletê me û tevgerên me nî siyasî gelekî bandora Sovyetê li wan bû hem jî çanda Sovyet û kesên wan î nivîskarên wan î mezin mîna Tolstoy û Puşkîn û Tişîxov û Dostoyevskî evana tev dijî em bi wan û me xelkê Rûsya nas kirî. Em ne bawer in ku hûn xwedanê wan kesayetan in ku hûn bi Tirka re dewleteke herî qirker di mintîqeyê de di herêmê de ku hûn bibin şirîkê wan guman li cem miletê me heye ku dibêjin madamkî ku Rûs Deman li vê de û dey nake û di bin çengê wan de bi rêbenda asayîşê 200 metrî ne dûr nêzîkî wanan e û dey nakin. Xelkê me me got bi guman in, bi şek in ku dibêjin Rûs jî şirîkê Tirkan in. Ji bo wilo em tu carî em hêvî dikin ku ew gumana gelê me ne di cihê xwe de be ku hûn jî kêmanî hinekî Di vê bêdengiyê de derbas bikin. Bi rastî wan jî helwestek da got em wek leşker bûn yek cîgirê generalê ku li Matarê Qamişlo rûdinê ew jî got em wilo mexabiniya xwe anî ziman got em dema dibînin sivîl tên kuştin zarok tê kuştin em aciz dibin lê di encamê de em leşker in em fermanê xwe ji bargeha xwe distînin me rabû nameya xwe da xwe wan nameya me jî bi erebî bû. Û hem jî wek parçak vîdeo hat ser ragihandinê giştî hat belavkirin. Me wek erkekî mirovahî me zimanê xelkê me yî deverê me gihande cihê wan me got em hêvî dikin ev name here cihê taybet. Belê. Belê Rêza Beşîr ji xwe di Bakur Rojhilatê Sûriye de tim nîqaşên hene ka paşeroja vê rêveberiyê ber bi ku ve ye. An jî çi plan li ser deverê tên kirin? Gelo rêveberiya xweser ketiye projeya Rojavayîya de weke çareserkirin û çi giringiya vê projeyê wê hebe? Yanî dema ku em hinekî lê binerin em bi rêbazeke akademîk em hinekî li meselê binerin. Em wek te dî dibêjî rêbazê istinbatî yanî me ro tişta ji hevdû derxînin. Ay te behsa Mahabatê jî kir. Ew ew rêbazê ku îro li ser asta şanoya dika Tevger û eciqandina ku li ser cografya Sûrî çêdibî yan jî li Iraqê ji xwe pêveyî eynî ew jî dişibi wêna. Dema em lê binerin projeya herî maqûl a ji bo çareserkirina pirsa civakî siyasî projeya Rêveberiya Xweser e. Ev projeya hanê projeyeke herî maqûl e û di pêvajoya va deh salê xwe derbas dike. Ew projeya hanê heger ku qabiliyet tê tune baya, bê qabiliyet baya, bêguman di van pêvajoyê ku bûyerên ku li dêrê çêbûn wê ev projeya hanê bifeşiliyay. Dêmeke projeya Rêveberiya Xweser a ku xwe dispêre biratiya gela, xwe dispêre rêbaz û çareserkirinên maqûl ku rûnê Êdî rê li pêşiya desthilatdara yan jî şofînîstan tê girtin. Ji bo vêna ev modela hanê, modela konfederalîzmê li ser hemû dewletên herêmê talûkak mezin e. Heta di ez karim bêjim bi şêweyekî şêweya Emrîkanî jî bi xwe ne bi vê modelê re ne. Ji ber ku ev modela hanê bê û rûnê dibe ku parzemîna wê hên berfirehtir dibe û ya ku dihêlê dewleta Tirkî Êrîşên tund bigire ser rêveberiya xwe ser di bin vê bihanê de yî. Dibîne ku ev modela hanê pêş keve. Çawa ku ew poşman bû li Başûrê Kurdistanê ew modêla hanê ji nav destê wê derket û rehm bû, tevî ku îro di serkêşiya Hizbê Dîmoqratî de ew kontrol kirine, lê di vir de ew dibîne ku ev rêbaza hanê, ev modêla hanê bi ser keve, ew kesê ku nûnertiyê jî dike ne mîna Hizbê Dîmoqratî wê nikaribe têxe bin kontrola xwe de, ditirse ku ca ê ya li Bakur vede. Ku li Bakur veda dêmekê ew Hikûmat û desthilatdarên ku temenê wan a wextî bibe sedsal, êdî rê ji wan re namîne. Ji bo vêna ew êrîşên wan ji heme ser heme astan de li ser vê proje û meşrûeyê rêveberiya xweser e. Li ser asta Sûrî de jî yanî kesî ku dibêje meşrûeke, projeyeke maqûl pêşkêş bike, heta niha tu meşrû û projeyên ku di mumkin û qabilîtê de hebe heta hanê kesî pêşkêş nekirî. Heger Sibe tiştin guhertin û veguhertin li ser asta dewletên ku îro lîstikvanên mezin in. Hêviya me gelekî mezin e ku nikaribin rêvebiriya xweser ji projeyê derxînin. Ji ber li ser asta cografyayê serê sedî sîh di bin kontrola rêvebiriya xweser de yî û cihê herî zengîn û çavkaniyê ku karibe debara jiyanê bike hem jî ji aliyê niştecîhan dor 5 milyon însan li vir e yanî dikarî bêjî Tiltek yanî Ê Sûriyê. Ê li aliyê rêveberiya xweser û tiltek li aliyê din ê dî ji xwe tiltek jî yanî ji sêyekek derketinê ji derve penaber bûne. Ji bo vêna ne mimkun e dikaribe vê hêza hanê tu wêna vekişîne tu wê bêpahr bike ji pirsa çareserkirina ku sibe di rojevê de. Belê. Belê Rêzdar Beşîr nerîna te de rêveberiya xweser bûye emrekî waqe di Sûriyê de. Nema wek dibêjî Sûriye hatiye perçekirin di aliyê pratîkî de. Hatiye perçekirin. Yanî wek aliyeke rejîmê ya aliyeke Tirkiyeyê ya aliyeke rêveberiya xweser e. Ew bi xwe ew di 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 pratîkê de wilo ye. Belê. Ya ku naxwaze ku Sûrî perçe bibe di projeya rêveberiya xweser de ye. Ya ku dixwaze mewdûiyen û zatiyen, objektîf û subjektîfî de ku Sûrî perçe dike dîsê çetenên hêza bi navê opozisyona a ku Tirk piştgiriya wê dike û rejîm bi xwe jî bi şêweyekî şêweya vê vê pirsa çareserkirinê ber bi perçebûnê ve dibe. Ji ber heta niha xwe nedayî ber bi tiştekî. Wadê xwe nade ber ber pirsa çareserkirinê demekê wê aliyê rêveberiya xweser jî xwe biparêze ji bo jiyanê berdewam bike. Nerînên wên dîtaneyê wên ê ji bo siberojê ku divê tim û tim ji bo hebûna xwe yî îroyîn biparêze zanipê sibe talûkak mezin jiyan dike wê xwe biparêze ew jî. Ew parastina wê çi ye? Ew dibin sînor yanî. Ew sînorana aliyê wê nî çandî heye, aliyê wê aborî heye, aliyê wê diplomasî heye, awê leşkerî heye û her wiha rejîm jî wilo xwe diparêze û aliyê çeta jî xwe diparêze. Demek di aliyê pratîkê de emeliyên parçebûneke amade ye. Heger dewletê mezin sibe binerin ku tu çareserkir tune be dibe ku parçebûneke jî çêbe. Belê, gelek gelek zanyarên weke Amerîkî jî diyar kirin rewşa Rojhilata Navîn nima paş de vedigere, hem Sûriye hem Iraq enî ber bi perçebûnê ve dire. Li gor nerînê wan. Rêzdar Beşîr, li gor rewşa ku tê de em jiyan dikin, em dizanin şer ber bi firehbûnê dire. Weke şerê Xeza û Îsraîlê, Libnan dikevê ye, Yemen dikevê ye, Iraq dikevê ye. Cihê Kurdan li ku ye di nava vê gelemşeyê de? Temam e. Yanî li gor çavdêrên siyasî yan jî çavdêrê eskerî, leşkerî dibêjin, Mesele pirsa rewşa li Rojhilata Navîn bi taybet piştî êrîşên Hemasê rojeveke dunuh çêbûyî. Mesele ne tenê di Hemasê tenê de ye. Ji ber ku Hemas ji wek pêşî jî me got Îsraîl êdî wek gote dî ê ku dibê didi nav avê ya li çogê ya li nawqê. Êdî rewşa Rewşên siyasî leşkerî îro dis ji berjewendiyê Îsraîlê. Ji bo ku Hemas ana ber bi baskokirinê diçe. Wê dor rol bê ser kê? Bê ser Hizbullah. Bêguman ji ber ku Hizbullah salê 2006an de li ser esasê peymana ku Hizbullah ji sînorê bakurê Îsraîlê vekişiye 35 kîlometr. Wewaya venekişiya. Îro ji Îsraîl re madamkî ku tî şer ketî şer de û dewletên mezin li pişta wê nane wê vê meselê jî birêve bibe. Wê ber bi Hizbullah Libnanê here. Tehdîdê li ser ser Libnanê ku Hizbullah venekişê di baweriya min de wê şerekî de li şer li Libnanê jî bibe. Her wiha li Hûsiyan jî kî wan diherikîne? Îran ne wê têkevê de meselê yekser. Îran ditirse ji derbên mezin û derbên mezin bixwe. Vanê ê ku pê girêdayî ejinda wî. Wek Yemenê pêşxînê wê vana vê kelemşeya hanê çêkir. Hem jî di Sûrî de û hem jî di Iraqê de weke Hezd-i Şe'bî weke ev ê dêrê ê ku him rejîmê bi girêdayînî him jî bi Îranê bi girêdayînî wê çi bikin? Wê van balafirên ku ev derûnê ku ev derûn jî ji xwe bûnin her kes îcar derûna çêdike. Wê pê meselen li geh li Mesedê xi, geh wê li Qesedê xi, geh wê li hêzê koalîsyonê xîne. Geh wê balafira bişînin ser bela balafira bargehên li Hewlêrê. Yanî îca ji bo Kurda çawa her kes stratîjiya wî nî ewlekarî jê re girîng e ku dixwaze di vê pêvajoya hanê de bi kêmanî ne nexisire bin nekeve gereke parastin jê re muhim e. Yek jê parastina leşkerî du parastina siyasî diplomasî bike. Nekeve lîskên Nekeve lîskên dewleta de. Çiqasî bi aqlane ew bike ku nekeve lîska û nebe ecenda dewletên dîtirê. Ji bo vê niha hêjayî bi taybet Kurd li xwe vegerin. Ana talûkak mezin li ser Başûrê Kurdistanê bi xwe heye. Ana meselê wek hikûmeta Iraqî jî dixwaze daxîne Berlemana Federalî ku hêzên Amerîkî ji Iraqê bikişin. Hêzên Amerîkî ji Iraqê dikişin tê wateya xetera ku li ser Başûrê Kurdistan di taq li xetera li Rojavayê Kurdistanê bê. Ê ket têkevin bin fişarê du aliya ew jî. Têkevin bin fişara Tirkiye, Îran û ji xwe û Heşdî Şe'bî jî Îranî. Ji bo wilo hêjayî ku siyaseta Kurdî bi taybet li Başûrê Kurdistanê heta ku em lê dinarin wek sinyal Amerîkî jî zanin pê ku Kurd ji sahê derketin nigê ku Amerîka li Iraqê bi xwe namîne. Ji bo wilo em dibînin ku işaretin henin her du partiyana bi taybet ji aliyê leşkerî de bibe hêzek nêzîkî hev bibe têkev bin banê Wezareta Bergiriyê de. Di vê vê pêvajoya hanê de hêjayê ku Kurd li ser asta giştî bikên wek banekê, sîwanekê ji xwe re çêkin ku ew nakokiyên di nav Kurda bi xwe de ku dewletên dagîrker serkêşiya Tirkî di Sûriyeyê jê dikişîne, hêjayê ku ew hestiyê genî ji nav wê ji vê qadê derkeve. Heger ku Kurd vî şêwayê hanê perçe perçeyî bimînin, dibe ku metirsiyên mezin çêbin. Metirsiyên mezin çêbin û bi taybet ser Rojavayê Kurdistanê. Heger Rojavayê Kurdistanê çû li gor nerînên tu hinekî lêkolînekê rêbazî bike, ji ber ku di Rojavayê Kurdistanê îro di roja îro de asoyên hêviyên hersî perçê dîtirê. Wek kilîta çareserkirinê ku li vê dekê derba derbe li Rojavayê Kurdistanê li îdara zatî ket, roja dîtirê dor li ser Başûrê Kurdistanê yê ji xwe herêma aliyê Îranê dijî em zanin bin kontrol kirî û li Bakurê Kurdistanê dijî em dibînin ku dibin çiqasî fişarên mezin de. Belê. Belê Rêzdar Beşîr ji xwe weke dema me jî hindik maye pirseke dawî. Tirkiye ji ava bûnê de erêkirina doza kurdî nake. Eger Tirkiye berdewam bike di vê rijdebûna li dijî gelê kurd, tevgerê siyasî yê kurd ji bo doza kurdî çareser neke, hûn rewşa Tirkiye ber bi ku ve dibînin? Heger ku Tirkî bi rastî ew siyasetmedarê wê yan jî ê ku ew biryarên siyasî yan jî helwestên ku di wan nefeqa de çêdikin piçikekî li xwe vegerê, firsetek herî zêrîn ketî destê Tirkan. Firseta herî zêrîn çi ye ku çareserkirina pirsa kurdî li Bakurê Kurdistanê ye. Heger Tirk bi lez vê meselê û bi taybet ew êrîşên ku li ser bargehên wan çêbûn gerek e ji xwe re fêm bikin pirsa kurdî bi çek çareser nabe. Bi girtinê çareser nabe. Ji bo wêna firseteke zêrîn ji Tirkar hatiye ku karibin li xwe vegerin, dubare bikin siyaseta xwe di ber çavar derbas bikin, vegerin salê beriye 2015 careke din li pakêta kurdî çareserkirina pirsa kurdî vegerin û rêzdar Ocalan li cem wana yê Belkî sibe yekî wek Rêzdar Ocalan şansekî wiha hê bi wan re peyda nebe. Rêzdar Ocalan qey sirî ku dîtane yên wî na û fikrê wî û felsefa wî ji bo aşîtiyê û pirsa çareserkirina kurdî ewqasî ne di ewqasî qey sir wê di xidmeta pirsa çareserkirina civaka tirka û ereba û firsa bi xwe de yî jî. Ji bo vêna ev firseta hanê ku tirk istismar bikin. Wê karibe dewleta Tirkî a ku em dibêjin dewleta Tirkî kûrahiyeke wê otomatîkî li deverê çêbibe. Ji ber ku Başûrê Kurdistan ana di bin otorîta wê aliyê çandî û seqafî û aborî de yê, di riya Hizbê Demokratî de heger pirsa çareserkirina Kurdî li li Bakur çêbibe wê helwestê yenekê jî bên guhertin, wê civak tevdî jî bireyîhe. Li başûrê li Rojavayê Kurdistanê jî wê eynî heman û erebê wê jî dixwazin yanî çareserî çêbibe û dixwazin ku Tirkî weke dewleteke alîkar be, wek cîranekî alîkar be xizmetê bike. Ereb jî vê nadixwazin. Demekê dewleta Tirkî ku bi aqilane bifikire parîk yanî sifrak zêrîn hatî ber wêna dikare kûrahiyeke xwe yî mezin li Rojhilata Navîn çêke bibe lîstikvanekî mezin li hemberî Îranê û li hemberî Îsraîl jî bixwe. Lê heger ku em kûrahiya wê dinerin tê wateya ku ew di van tiştana dizanin. Lê biryar ne di destê civaka civakeke azad yan jî di civakeke ku berjewendiya Tirka jî li ber çavar derbas kir. Ê ku di jor de nin ew bi xwe ji ber sedemên goraniya wan î, hizra wan î çewt û şowenîst berê xwe didin rêyê neçareserkirinê. Tevî ku ew rê hatiye ceribandin. Ew rê ew rêyana pir hatine ceribandin. Ji 1925 heta rojê ew ew rê hatine ceribandin. Demek gerek li xwe vegerin. Heger li xwe venegerin di baweriya min de şerê ku ana li li Xezayê rû dide û helwestê Tirka ku bi vî şêwazî bimînin dibe ku rewşên di rû bide li Tirkiyê. Ew rewşên ku rû bidin ne ji berjewendiya Derpêşî berjewendiya Tirka bi xwe de yî. Ya ku îro rewşa civakî siyasî diparêzê Yekîtiya Ewropa bi xwe yî. Naxwaze ku Tirkî tiştê ku li welatê Ereba, buhara Ereba çêbibe, naxwaze buhareke li Tirkî çêbibe. Ji ber ku buhareke wiha çêbibe wê fewdak mezin çêbibe, Ewropa li ber here. Ya Qeysir ku îro Erdogan Tirkî diparêze ew xasî Îttîhad Ewropî, Yekîtiya Ewropa Tirkî diparêze. Ji bo vêna hêjayê ku siyaseta Kurdî jî hundirê ba Kurdî jî û dervî ba.